Roj û demên we xweş temaşevan û guhdarên hêja. Ez Raman Ehmed, bi we re me tevî xelekek nû ji fêrbûna zimanê Kurdî. Di xelekên çûyî de em li ser dema niha ji bo lêkerên sade, di pê re lêkerên pêkhatî û di pê re jî li ser neyîniya dema niha rawestiyan. Niha mijara xeleka me ya îro girêdayî bi dema niha ve ji ber vê yekê me xwest yekser piştî dema niha em li ser vê mijarê rawestin. Mijara me ya îro navnîşana xwe raweya fermanî ye. Raweya fermanî gelo çi ye? Ji bo kesên ku bi erebî dizanin raweya fermanî em jê re dibêjin emir. Ji bo kesên li Almanya kesên me guhdar dikin em bi almanî jê re dibêjin imperativ. Niha bi kurdî gelo çi wateya raweya fermanî ye? Raweya fermanî dibêje çi? Dibêje ev rawe di dema niha de tê çêkirin yan tê bikaranîn. Ev çi ye? Ev dema ku tu bixwazî li kesî zor bikî yan tu wî bidî ber darê zorkirinê ku ew tiştekî ji te re bike. Wek mînak em bibêjin kesek dixwaze here mal tu pê re bijî meçe yan kesek tiştekî dixwe tu pê re bijî mexwe yan kesek tiştekî naxwe tu jê re bibêjî bixwe ev fermanî ye yanî tu li ser wî kesî tu tiştekî ferz dikî emir dikî. Niha Ku em li ser reweya fermanî rawestin, bêguman divê em li ser reweya fermanî ji bo lêkerên sade û ji bo lêkerên pêkhatî rawestin. Ji ber vê yekê di vê xeleka îro de em ê li ser reweya fermanî ji bo lêkerên sade rawestin. Rêzikek ji bo çêkirina reweya fermanî ya lêkerên sade heye, ev rêzik yan qaîde dibêje çi? Dibêje qertafa fermaniyê ya erênî. Bi dikeve ser raya lêkerê û li dawiya lêkerê jî qertafên kesane e yan in zêde dibin. Gelo çi wateya vê yekê ye? Li vir niha em bi hûrbûnî li ser vê qaîdê rawestin. Qertafa fermanî ya erînî dibêje di kurmancî de di raweya fermanî de du qertaf hene. Qertafek heye erînî ye, yek heye neyînî ye. Çawa? Wekû berî vê yekê jî min got, min wekû kesek bixwaze nên bixwe, tu bibêjî mexwe, tu wê çaxê jê re dibî mexwe. Ev me ya pêşî ev qertafa neyînî ye, lê çawa tu bêjî bixwe, ev bi ev qertafa fermaniyê ya erênî ye. Dibêje ev qertaf dikeve ser raya lêkerê û li dawiya lêkerê jî qertafên kesane E yan N zêde dibin. Çima du qertafên tenê dije di kurmancî de, di kurdî de yan di kurmancî de bi taybet em dikarin raweya fermanî ji bo du kesan tenê çêkin. Ew kes çi ne? Kesên duyem tu û hûn. Yek ev li vê derê yekjimar e, ev jî pirjimar. Dibêje di qertafên kesane yên va herdu cînavkan di raweya fermanî de Ya tu dibe e ya hûn jî dibe in. Baş e niha ku em vê rêzika xwe vê qaîda xwe bi kurtî bi ixtîsar em deynin wê çawa be. Li vir bi di pê re raya lêkerê û di pê re ev qertafên kesane li gor cînavka kesane yani li gor demîr şexsî. Li vir jî matnîşan. Divê em matnîşanê ji deynin çima ji bo ku em bizanin ev rewe reweyê fermanî ye. Niha ku em derbasî mînakekê bibin ji bo ku hîn zelaltir be ev yek. Mînak bêguman mînakên ku em divê em bêjin divê silsila ku em li ser rawestin de wê tim mînak yên xeleka berî wê bin. Yanî em ê tim li ser mînakên berê rawestin ji bo ku hûn zanibin Guhertin di kur de çêbûye yan binêrin kengî guhertin çêdibe yanî tim wan dikarin wan mînakan beraberî hev bikin bizanin kanî guhertin di kur de çêbûye. Niha li vê derê mînakek yan mîsalek çûn ev fiil yan ev lêker lêkereke sade ye. Dibêje rêzika me got bi pê re raya lêkerê di pê re jî ev qertafên kesane me li ser zêde bikin. Niha li vir em dizanin raya lêkerê me berê jî got me raya lêkera çûn tim tîpa çe ye. Bêguman ev di dema niha de ye. Niha em binêrin ka li jêr çawa çêdibe. Me got bi ev qertafa rawaya fermanî ye bi di pê re raya lêkerê raya lêkerê ya vê lêkera çûn me got tîpa çe. Me li vir danî û di pê re qertafên kesane, qertafên kesane me li vir dananîne çima ji ber ku em nizanin hîn cînav çi ye yanî me hîn ev lêker nekişandiye, hîn ev lêker nehatiye tesrîfkirin. Di pê re matnîşa. Niha ku em li ser vê yekê vê mînakê yan vê lêkerê bi hinek cînav kira serf bikin yan em bêjin bikişînin ew cînav çi me got bi tenê du din e. Pêşî tu biçe tu biçe minerin li vir tu ev cînavka kesane ye demîr şexsî ev bi ev qertafa roya fermanî ye. Di pê re çe ev çi ye roya lêkerê ye lêkera çûn û di pê re ev e ev qertafa kesane ji bo cînavka kesane tu ye û di pê re jî mat nîşan. Dibêje di kurdî de di kurmancî de em bi piranî di rawaya fermanî de em cînavkê nabêjin cînavka kesane yanî em nabêjin tu biçe bi tenê çaxa ku em ji kesî re nîşan bidin em bêjin tu biçe wê çaxa em dibêjin lê bi awayekî giştî em tu nabêjin em bi tenê dibêjin biçe. Yan were. Ji ber vê yekê ti giraniya cînavka kesane di vê raweya fermanî de tune ye, bi tenê em lêkerê bi kar tînin yan dibêjin. Niha mînakek din ji bo hûn, bêguman me got bi tenê ji va her du cînavkan re raweya fermanî çêbe yanî ji cînavkên din re çênabe. Niha hûn biçin. Hûn ev cînavka kesane ye. Bi ev qertafa rawaya fermanî ya erênî ye û çe raya lêkerê bine em li gor vê qaîdeyê dişixulîne yanî karê ku em dikin gîş li gor vê ye. Pê re in ev çi ye? Me got ev qertafa kesane ji cînavka kesane hûn re ye. Di pê re jî mat nîşan. Dîsa li vê derê em nabêjin hûn biçin bi tenê em dîn biçin. Yanî çax em dên biçin em dizanin ku kesê em ji wan re dibêjin ew cînavka kesane ya hûn in. Yan komek kesê li pêş me ne em ji wan re dibêjin. Yan çax em dibêjin biçe em dizanin ev kesê ku em jê re dibêjin bi tenê yek e. Bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro. Bi hêvî me ev ne gelekî zehmet be. Di xeleka din de em ê li ser rewaya fermanî ji bo lêkerên pêkhatî rawestin. Ta wê xelekê bibînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêzên min.